Di 92 de partiya me belavokek derxist taybetî bîranîna serjimara awarte bû got 62 de li vê Cezîrê bû. Qewimî û mesela behsên nijadperest û kurd kirin biyanî û ecnebî û keza. Îja her sal kurda beyan derdixist, daxuyan derdixistin û di nav hevdû de diweşandin. Sultê dey nedikir. Zanîbû û digiyanê ew belavok lê bes çavê xwe jê digirt. Ema vê salê me bi şêweyekî nû me bela kir, me li dîwaran xist, me bir me dibistana me heta nîdan karmendê ê dewletê eva sulte jê aciz bû rabû em girtin em wek em dîtin wek çalakvan dor 20 kesa em girtin em birin Adra. Piştî gelek êş û azarî me li vê dirê dîtin 56 roja em di tekana diman. Munferîdata de. 16 roja ez di tuwaletê de heciz kirin. Ha, yani bi rastî muamela wan bi me re pir pîs bû. Zehmetiyekî pir mezin hebû. Zehmetiyekî pir mezin hebû. Paşê em veguhestin hepsa Edra li Şamê. Ê li wê dirê valahî hebû û tim ji xwe min wilo wek henek me bi hevala me min digot wele ê min bin taybetî min Şehrel Esel got çawa min got ana li vir va derfet çêbûyî ez ji xwe re binivîsînim ez bixwînim ji xwe ev mecmua Yakût El Hemewî a Qelqeşendî a gelek kitêbê tarîxê di hepsê hebûn didan me yanî gava me bixwesta dan me min giş li wir xwendin û helbesta ewil min di hepsê dinivîsand.